Tu bi şevê wilo li ezman dineri, tu dibînî reş û tarî tevî ku bi milyara stêrk û gerstêrk tê de hene. Û hinek stêrk ji vê roka me xurttir û mezintir in. Lê dîsa jî tu li ezmana dineri, reş û tarî dimînin. Çima wek rûyê we wilo zelal û spî nabe, qut û girover? Ev pirs ji geleka pir sivik xwanê dike. Lê ev yek ji pirsên herî tevilhev û zehmet di zanista gerdûnî de. Ji ber mantiq dibêje dema mirov li ser xetek rast li ezmana binere, gerek dawiya vê xetê stêrkek bê dîtin, yanî wek rokekê. Ji ber stêrk li ezmana bi milyaran û giş bi ronî ne. Yanî gerek tu kengî û çawa li ezman binere bi şevê be bi ro be gerek her tişt zelal be û bi ronî be. Lê ev çi çê nabe? Çima? Ji ber gerdûna me ne sabit e. Gerdûn her dem Fireh û berfireh dibe. Stêrk û heta galaksiyên dûrî me pir zû bi lez hîn dûrtir der. Yanî gerdûna me, kewnê me fire dibe. Dûrketina galaksiya dihêle ronahiya ji wan bê ew jî berfireh û pehn bibe. Yanî temedûd pê re çêdibe. Û ev bi îngilîzî jê re dibêjin red shift. Helbet me bi kurdî jî çêkin û me kir soraguhestin. Yanî sor. Û raguhestin. So raguhestin çi ye? Yanî pêlên ronahiyê hêdî hêdî ji wan pêlên normalî ku çavê me kari bibîne, dibin yên bin sor, teht el hemra bi erebî. Û car cara dibin reng nîdê ku çavê mirova qet nikar bibîne. Yanî hûn dikarin bêjin ronahî di vê tariyê de heye lê ji çavê me mirova nexwanê. Lê tiştê hîn xerabtir çi ye? Temenê gerdûna me emrê wê derdora 13 14 milyar sal e. Û ronahiya ji wan dema de bi aliyê me de tê sînorek jê re heye. Ma qey wê 13 14 milyar sal ji te re bimeşe? Nikare we. Ez ê bînim bîra we. Ev roka me yî di bin çengê me de ye. Heta ronahiyayê digihê me 18 qejêr divê. Îja bîn ber çavê xwe ev galaksiya 13 milyar sal dûrî te ye. Çiqas ji ronahiyayê re divê heta ku bigihê te. Yanî ev ronahiya em aniha ji galaksiya dibînin bi hezar yan milyon û milyarê sala derketine û ya niha ji galaksiya derdikeve Ancak piştî hezarê sala bigihê me hek em sax bin. Min dixwest ez ji we re bêjim ev tarîbûna bi şevê em li ezmana dibînin ne tarî ye. Ev tenê sînorê dîtina me ye. Wek sînorê çav û mejiyê me xurtir bibin, em ê bi şevê jî ezmana wek rûyê te bibînin û em nema ji xwe dipirsin.